Şivê dî li bajarê Hewlêrê mamosteyekî ayînî ji lê çend çekdarên neniyaz ve hate kuştin. Jêderekî taybet ragihand, demjimêr dehî şivê dî li bajarê Hewlêrê gotarxwîn û pêşnivêjê mizgefta Seyîdawa mamosta Mehmûd Osman Paşa demê vedigeriya bo mala xwe bi destdirêjiya guleyan hate kuştin. Gotiye jî ku çend çekdarên neniyaz ew kar encam dayne û amaje bi wê çendî jî kiriye ku ew mamosta xêzandar e û xwîndkarê doktorayê bû li Tirkiya. Ji lê xwe ve Wezareta Ewqaf û Karûbarên Ayînî di Hikûmeta Herêma Kurdistanê de ragihand, mamostayê ayînî yê tîrorkirî Mehmûd Osman Paşa demê salekê molet wergirtiye û xwîndkarê doktorayê bûye. Nebez Usman, peyvdarê Wezareta Ewqaf û Karûbarên Ayînî ragihand, Rast e mamosta Mehmûd Usman pêşnivêjê Mizgefta Seydawa bûye, lê demê salekê ye molet wergirtiye û xwendkarê doktorayê bûye li Tirkiya. Peyvdarê Wezareta Ewqafê gotî jî, mamostayê tîrorkirî nivîsîngeheka kirîn û firotina diravî hebûye. Her li dîvgotina Nebez Usman, mamostayê ayînî lê pêşiyê birîndar bûye, lê demê gehandiye nexweşxanê canê xwe ji dest daye. Hevdem Mam Usman babê Mala Mehmûd diyar diket ku kurê wî ji lay kesekê serûçavgirtî ve hatiye tîrorkirin û li ber dergehê mal teqelê kiriye lê piştî hatiye nav hewşa malê guleyeka dî jî lê daye û hemî parên gel de jî birîne. Elîf jêderê nagehdar şevê dî lê başêrê Hewlêrê Mehmûd Usman Paşa pêş nivêj û gotarxwînê mizgefta Seydawa Piştî ji nivêjê vegeriyay li mala xwe li bajarê Hewlêr bi destê hindek çekdarên neniyaz hatiye tîrorkirin. Her wekî têta zanîn berî heyamekê jî her li bajarê Hewlêr mamosteyekî dî yê ayînî bi navê Huşyar Îsmaîl bi destê hindek çekdaran hatibû tîrorkirin û heta nûke hişta bi temamî encamên vekolînê nehatîne aşkerakirin.